Filistîniyên li Qeraxa Rojavayê roja Nekbe nîşan dan, demê ew bi trêneka li ser cadayên bajarê Beyt Lehm bi rê ket. Li ser trênê hemû navên gundên Filistînî hatibûn nivîsîn. Munzir Emîra ev gerandina trêna sîmbolîk pêk anî. Wî got ku ew dixwaze roja Nekbe ne tenê bîrhatineka berê bît lê her wisa xewna Filistîniyan ku vegerin cih û warên xwe bibe rastiyek. Em hewl didin ku berxwedaneke navdar dirust bikin ji aliyên partiyên siyasiyê Filistînê da xewna me bê cih. Em her wisa bi hêvî ne ku bi vê trênê bala civaka navnetewî bikişînî. Filistînî navê Nekbe bi kar dînin li ser çêkirina welatê Îsraîl û koçberiya hezaran Filistîniyan yên ku ji malên xwe hatin derkirin. Nêzîkî 700,000 Filistîniyan malên xwe ji dest dan ne tenê bi derkirinê lê ji tirsa êrîşên mîlîtanên cû di demê şerê 1948 de. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.